Niha ji bo jimarên ku heta niha hate rizgarkirin bi taybet jî bi hemû hemlatên ku YPJ dest pê kir hezara jin hatin rizgarkirin encamê wêna de çi di Rojavayê Kurdistan de be çi jî di Bakurê Sûriyeyê de be. Niha bi pêşxistina hemla Xezeba Firatê ya rizgarkirina Reqayê bi hezara jinên pêkhatiyên herêmê hatin rizgarkirin û di nav va kesimên ku hate rizgarkirin de jî Êzidî bi xwe jî hebûn. Çiku ev hemla hinê bi hemla întîqama jinên Êzidî me dest pê kir weke YPJ û hemû derfetê xwe me seferber kir. Hem bi qomutanlixa xwe hem de jî bi şervanên xwe ku îro di çeperê herî pêş de şerê xwe dine meşandin û qomutanlixa me di kêleka qomutanlixa Qesedê de îro vî şerê hinê birêve dibin. Ji xwe herî xasiyetekî balkêşî vê hemlê ev nabû. Di encamê de 137 kesên Êzidî hatin rizgarkirin, piranî ji vana zarok û jin in. Îcraatên ewlekariyê ku gereklî bûn ku birîmî me pê re bin, hem çi di rizgarkirinê de bê hem çi xwe di lê derketinê de be, ev ne hatin kirin û teslîmî cihetê me'nî ji xwe hatin kirin. Piranî ji vana niha ji malbatê xwe ne. Çiku em em vêna dizanin hêzekî ku karibê bi rastî vî erkê re bê enceq hêzên me bin. Wek YPJ, wek YPG, wek hêzên Qesedê ku îro vê hemla hinê birêve dibin. Niha yek ji wa kesê ku hate rizgarkirin jî yek ji wana jî Îslam bû. Bi hezara jin hatin rizgarkirin û bi hezara jin jî ev gotin. Hemû jin li benda yekîneyên parastina jinên ku karibe xwe di wana derkeve û hemû li bendê ne ku tevayî herêm were rizgarkirin û her kes vê herêmê de ceka dî azad bijî û bi taybet jî ev di aliyê jina de zêdetir xwe dide pêş û ji xwe hûn dişopênin jî. Nirxandinê ku ev jinê ku têne rizgarkirin dikin. Em vêna jî bawer in. Gor vê wehşiyeta DAIŞ'ê û gor waqi'ê bi êşê ku tê jiyankirin ku tê de jin kole ye. Her jinek niha li bendê ye ku hêzên me xwe bigihînin wana wana rizgar bikin û em jî ser daxwazê va jina ku hemla Reqayê bi daxwazên gelê Reqayê hate destpêkirin.